Du meh li ser girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdurehman Apo ji aliyê çekdarên PYD'ê li devera Efrînê derbas dibin û Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di daxuyaniyekê de daxwaza serbestberdana wî û hemû girtiyên bajarê Efrînê dike. Abdurehman Apo di şeva çarê Adara borî de ji aliyê dewriyeke çekdarên PYD'ê ve li Efrînê ku navê xwe dikin Asayîşa Rojava hatiye girtin û heta niha çarenivîsa wî nehatiye diyarkirin. Û li gor çavkaniyên ARKê ku Abdurehman Apo di zîndaneke PYD'ê de li nêzîkê gundê Me'rata yê Efrînê de ye û çekdarên PYD'ê nahêle tu kes seredana wî bike û rewşa wî ji nêzîk ve bibîne. Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya daxuyaniyek belav kir û tê de tometên PYD'ê yên dûrî rastiyê ji bo endamê Komîteya Navendî ya PDK-S'ê Abdurehman Apo şermezar kirin û got ku ew tomet Dûrî locîk û rastiyê ne. PDK-S'ê di wê daxuyaniya xwe de her wiha bang li PYD'ê kir ku dev ji kiryarên girtina siyasetmedar û çalakvanan berde û bi taybet di vê dema hestiyar ya ku devera Efrînê tê de derbas dibe. Çekdarên PYD'ê di roja girtina Apo de soz ji malbata wî re dabûn ku ew ê piştî nîvê demjimêrî vegere mala xwe lê soza PYD'ê jî derew derket û heta niha Ebdurehman Apo girtiye û venegeriyaye mala xwe û bi tometên cor bi cor tometbar kirine. Wekû gotina axaftinên xirab li ser rêveberiya wan di kenalên ragihandinê re û belavkirina nûçeyên nerast li ser siyaseta PYD'ê li Efrînê. Ji bilî girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdurehman Apo, li Efrînê gelek endam û alîgirên heman partiyê di zîndanên PYD'ê de ne û hîn cihên wan jî nediyar e. Ku di çi zîndanê de ne? Weko Ehmed Xelîl Sîno, ku di pazdehê meha nihan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin. Ehmed Osman Seydo, ku di pêncê meha yazdan sala 2013 ji aliyê PYD'ê ve li Helebê hatiye girtin û hîn çarenivîsa wî ne diyar e. Îdrîs Îsmaîl Elo, ku di heştê meha yazdan ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Filmez Resûl Osman, ku di dehê meha dehan ya sala 2015 ve ji aliyê PYD'ê ve girtiye û hîn çarenivîsa wî jî ne diyar e. Cemal Şêx Îsmaîlzada, ku li Efrînê di dehê meha dehan ya heman salê hatiye girtin. Rênas Ebdirehman, ku PYD di roja heftê meha yekan ya îsal li meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî ne diyar e. Çekdarên ku navê Asayîşa Rojava li xwe dikin yên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê ji bilî van girtiyên siyasî bi dehan ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlî refên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêş yên şer de.